Îro li bajêrê Minşin 18 heyva 5 2024 xoleka Êzidiyatî bo cara yekem hate vekirin li bajêrê Minşin parîkariya Akademiya Êzidiya li bajêrê Minşin. Her wisa rêjekaya zor ya zarokên Êzidiya tê de pişikdar bûn. Di vê xolê de ku dê du mamosta hebin mamosta Basil Babîrî û Pîr Firman. Ev nuqteyek me bûn şik, min got ez ê careke dî dubare kem. Min wextê min dest bi qewla kirî însanê bi te qewl bê ji barî gelekî giran e. Lazim durist vê xilmetê biket. Me ji destê xwe dane ser girîvanî. Em li gel vî miletî nedixayîn bîn û em bi tirş êzdiyatiyê em tiştekî dî nekeyn. Û em ne zidê çû dînayê ne û êzdiyatî hameten şik ne zidê çû dînayê em bilhekis sebaqet me yê qewlî dibêjin heke heke tu kesekî dibînî tu xêrekê vê re digehînî pisyar neke tu ji çî dînî dîn ney muhim e her kes li ser baweriya xwe ew tişteke di nîveka wî û Rebbê wî de ev ne nuqtêt min in li hêra Di êzdiyatiyê hewilî bi zaroka deme nasîn ka êzdiyatî çi ye û keltûrê me çi ye, ev tişte şik belkî du heyva sêya vekêşe çengo êzdiyatî gelek e. Ya duwê tiştê dexîl hindek tişt belkî di nav me de hey ji derdê tirsê kev bite nav me ev tişte nayête gotin. Ya sê dê kar kem li ser vî karî û van taliba Wekû xwişk û birayekê me yê kiçik û ez wan fêr kem li bin navê Êzdiyatiyê bitinê. Ya çarê şîreta we min dubare got dê qebûl kem ser serê min û ser çavê min yê di xizmeta miletî de bit. Ferqê ez nahavê me nîveka keş we ne tu ji filan ocaxê tu ji filan derê dê qedrê te bitir bit, qedrê te wê di xîreta te de ye wê di hemelê te de ye. Ez wê vî şolî rabûyim. Ez ne rûmeta dinyayê digerê me û ez ne bi xwe navekî digerê me, ez bi xwe navekî di dinyayê de çêkem. Destê biratiyê bo vê şolê li gel min dirêj ken, ez dê memnûnê we bim, bila ne herêk ji me bo misliha xwe tiştekî biket û eve ne herêkî bo misliha na ne herêkî bo misliha xwe kiriye, em biratiyê di lê kom bûyîn. Û eşek wekî we rojekê min ji wa pêlî vê axê kirî, ez dê rojekê çime bin vê axê, min nevêt ev qewl û beytêt min girtîn û tiştê min ji ciwamêrêt wekî we pirsî, ez bin ax kem. Bi hezarata qewlbêj çûn, ser sed qewlî li nik bûn, bin ax kirin. Mixabinî. Û destxweşiyeke mezin ez li we dikem û li mala Êzidiyêt min şin, Akademiya Êzidiyêt min şin. Her kesek ji weşik, têbîniyek hey, milahezek hey, şîretek hey li ser van nuqata re'ya we bo min ye muhim e û ez qebûl dikem re'yê we û ê temam Xwedê ye. Hurmet qebûl. Tindê tu şirînî weka şekir Tindê tu şirînî weka şekir Belê şemsê zîne bi nûr û keramet bi şefiq da bil binê bi heyê ronayê kir bû lale şenoranî Li ummeta xwe kir Pêne navê şîxanî bilê şemsê zîne çi diyar bû çi da şêx û bekir Heydê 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 Ezîzê Şamîl me derenga Şêxek ende Şamê dêrem ez bim xulam. و هەر کەسەکی خۆ بتەعبین کەلف کەت رب العالمین دوعای خێرا و حەموا بکەت و خزمەتەوە قبول کەت ئەب بچوک نا ذمەنە سەر ستۆی من گونهوان وەستۆی مەدە نەستۆی کەسی تێ گونەبا بچوکە بچوکێت مە حەموکە وێستۆی مەدە لێن و فەقرە چی ذەنبێ ویە وەختێک نیشێ نەکەت ڕێیا دینەوی ئۆلاوی توڕادەوی نیشێ نەکەت عادات و تەقالیدێتوی نیشێ نەکەت ذەنبێ بچوکی تێدا نینە ذەنب سەر ملێت مەتکەبت الگەل وەی نام حەموو بۆی زیاتیێ بۆ عادات و تەقالیدە بۆ قەنجی و مەعریفەتێ بۆ تفاقێ و خودێ تفاقی بدەتە مەحەموکە و ئینشاءاللە خەتوەکە گەلەکە مبارەکە جوانە. گەلی جوامێرە هەرێکی ملاحەزەک تشتەک سەرڤێ مەدرەسەی مام کەرەم گەلێکی شو هەی. Xwedê Cwamêr dibêjin rehmel ehlel xêr e. Xwedê emrê wî sehel ket ê emrê hevalê xwe sehel ket. Bi hezaratê dînan wê li alemê heyîn. Her dînek bi rengê xwe Xwedê dihebînit û nîşanê xwe bi cî diket. Ka çend ferz û ew li ser in ferzê xwe bi cî tînit. Her beşerekî her dînekî ferzê xwe bi cî bînit ewî behiştiye û dê serbilind bit dê nacih bit. Go xelko jîro zane were bo me bidin beyana ka êzidiyatiya wê bi çi nîşan e. Ka xelkê çawa nîşan hebin em ji Xudan nîşanîn, em ji Xudan filklorîn, em ji miletekîn. Vê carê eker xelkek ji me bihesidit em ne zengînên hinda xelk gelek wê ji me dihesidit. Em ne Xudan ax û milkîn her bes xelk wê ji me dihesidit. Em Ne hinde diboşîn, em nizanîne em vê sirra xwe bo kê bêjîn û bêjîne kê werin bextê we danîn, bila qewetek sitarekê li me biket, bila qanûnek tiştek bêt bo meşik me bisitirîne ji destê nezana, ji destê bêxofa, yanî em şê li hîviya vê ew ê. Vêca nuh qeweta me waşnix Xwedê, Xwedê wê me disitirîne. Xwedê û Tawsî Melek wa gotî, Êl miletê min kire firman ez ê lê keme axir zeman. Înşallah her beşerek bi xirabî bête me, Xwedê û Xwedanêt me daîm dibaqîne, ew dê heqê me stînit. Ê bi Xwedê eva yanî tiştêt hosa her tiştekî xilmeteke yanî cwamêr pê razî bin û wekî çî kişik bit çî kurik bit tiştek kefte serê wan de xwe bi nas zanit wî çî heye û wî çî divêt. Ew ji heqîqetê zanit û em xir wê li gel ya bi xêr. Em ne miselen edaweta êkî dikeyn yan me zidê êkî şol dikeyn yan hizbekî yan dînekî ne bi Xwedê pa me ji vêt wekî xelkê em şik adat û teqalîdê xwe em tebex keyn bêyî bêyî yanî vê carê her êzidiyek Rê bigirit û li xilmetê xwe û li qanûn û nîşanê xwe û ferzê xwe pirsit, îşşallah Xwedê ji dê ji halê wî aîletî wê malê pirsit û jê xisar nabit. Qewet xweş, qewet xweş. Xilmet qebûl. Hûn sax û. Kî şo zanit? Şêxek عند الشام Tamam, درست e, saeta we. Nêre min xulam Belê wella heft salê di xwedê bûm te min belê ka sekê dam ji eşqê navê sultanê zî ji me ye şa. We divêt êzidiyatiyê binasin ka êzidiyatî çi ye û heke wextê tu çiye şûlê, wextê tu çiye medresê, wextê pirsiyarê ji we dikin hûn êzidî kî ne, hûn dê hosa bersiva xwe den. Êzidî ji sê çîna pêk têt. Taylek pîra Taylê duwê lêre şêx Taylê sê mirîd Kîş welhêrê pîra Dê heydê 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 axayê min Sultanê Zîde. Hola Sultanê Zîde hola. Banga min Xwedê milekê dike ji şev û roja Banga min Xwedê milekê dike ji şev û roja belê girîvan qevil kiriye tavê te bend û beşkoja Kefxêne navê şîxadê ew kî mêr bû ewil dana me behişt û doja. Evel hêre lalişa. Ya. Qop ew li gundana, li dorf. Tu lalişê ew sembolê êdîniye. Tu tu xelka kî gundî? دینه باب ما مدینه دینه ما و دینه باب ما. اول هیرا پیر پیر فرمانی پیرە. اول هیرا شێخ ڕەشید ئی شێخە و ئەڤا مام سمایل الهێرە ئی میریدا و ئەم هەموو گەلێک ئەمت ئێزدینە بتنێ. وەختێ هون چنەیە مەدرەسێت خۆ مامۆستای تۆ مەعلمێ تۆ دەبێژنەوە ئونکینە دەبێژنەم ئێزدینە هەکە گۆ ئێزدی چینە؟ ئەدی میرۆ ئادی دەرمانێ هەی فوادی شێخێ منا هەی شێخادی دەرمانە دلێ فوادی شەرفادینە دینێ مایە ئەو دینێ بابێ مایە و باپیرێ مە هۆلە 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 هۆلە. ئەز دێ حەولی بۆ ڤێ شرۆڤەکەم ئەڤێ لازم پێ بگەهن چییە؟ دەوقتێن چنە مەدرەسە نەبێژن بە دەرزە ڕیلیگیۆنی مەنینە. إن صوت دلي شرفدينا غرز قولي خاملي ديب خاملي شرفدينا ديني مايا شرفدي تشغل بيا راس وتنقي وتبدر بيا غفت مرين اشكر بيا شرفدينا ديني مايا شرفدي تجبوشتي چتاي وتو بركو پشتي هر یکیش ما یک گهشتی شرف دینا دین میا ما قدرت بزاني بفرص الحالي مو حيراني أبا بقصة معاوي وسلطاني. هيدي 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 هي مالا بابي منو هيدي سنجا قصور وزرا لا للشاينا درا سنجا شيخي أكبر الشرف دينا ديني مايا سنجا قصور اسبيا لا للشندرانية سنجا شيخي عادية الشرف دينا ديني مايا ليش ما غار حاطة دركب سطها زرقا وشين والبركة نوري عالم تيدا سركة الشرف دينا ديني مايا ليش ما غار حاطة داري سطها زرقا وشين والبري نوري عالم تيدا سري شرف دينا ديني مايا شرف دينا شرف دينا الليل قبا زيرنا شرف دينا شرف دينا الليل قبا زيرنا وعالم زيارة ديتنا بابي مالك شرف دينا شرف دينا شرف دينا شرف دينا ديني مايا. رجاء بخير تيك دا بريا يا فيسبوك وصفحة سوشيال ميديا حموكا بخيراتنا حموكا تكين وصلابت ما بو ازياد ما حموكا هينا الخلق منشن ودورماندوري منشن ما أكاديمية إزديا ما حاول كر أم بتشتكي بسيط بكين ونشاطكي ومدرسة كي بكين مدرسة تراث إزديا كزمان وكدين وكتراث زمان ديكو بابا. إيرو حموك حاضر بون الجل جواميرا وبرادرا وعوائل جلك هاتن. ما حاول كر أم حولي جروبات كي بجامة بيتا ون حموك مشاركة بكن. مشاركة يا عامة يا مشاركة يا چند خلقي منشن حموك يا إبقارة بيت نا إيك دي بيجت والله فلان يعني دعوة بو حموكا يا في ريا في صفحة وفي قناتي. بو دعوة بو چند ازديت مشر حموكا هيا مشاركة بس تشتي مدبيت ديكو بابا شك وقتي بين بچو كيتوان وقتي مشاركة بكان أو بكان محافظة كذا أم. Tiştekî ekis keyn ku em êzidî şek em paqijîn, em êzidî em murettebîn, munezemîn. Ev munezema Morgan ewa işta dî muwafeqatê resmî cî wê daye me ku em îstixdam keyn. Yanî ne ya me ya, ne milkê me ya. Me divê ta wextê piçûkê xwe virêkan û bên bêjne piçûkê xwe şek îhtîfazê vî tiştî bikin û îhtîrama ya muelimê xwe bikin. Cewabê re muelim şik mewcûd in bi nahiya dînî. Pîrfirman, Birayê Basil û gelek muelimî dî şik wê heyîn. Bes hêdî hêdî em dê hawil keyn bikeyne grûbat û bikeyne meselen ka çawa dê sehil bit bo biçûkî teqebil ket diyanetê me. Diyanetê me gelekî muhim e û biçûkê me musteqbelê me ne. Em lazim hawil bikeyn êzdiyatiyê mustemir bin. Kerem ke birayê Basil tûşek heke tiştek te hebit. Belê. Kerem ke. Ya bi destûriya Xwedê û Xwedanê destûrê gelî ciwamêra, gelî mêvana û li hemû bi xêr hatin. Ciwamêr rûniştîne xelkê bacêrê mişinin. El mala Êzidiyê minşin, Akademiya Êzidiyê minşin, em hazirîn îro 18 heyva 5 e sala 2024ê. Ez wekî însanekî li ber destê ciwamêrekî Ma Merwan Babîrî elimî me qewla li bacêrê mişin dimînim. Lê ez ê derzê dînî û êzidiyatiyê û filiglorî em dê têre de deyne van zaroka, ji ber ev zarok ne guneh in, bextê wan wê li ser yanî gunha wan wa li ser stoyê me ye. Et êzidiyatiyê de dê sebeqeke qewliyê te gotin dê bêjit, godê dahir bin bêraqdar e û godê siltanê zî teslîmî xudan îman û xudan erkan e ke textê xwendkar û paşa û wezîr e ev dinya Xwedê bi destê wan ve disipare. Xas û çakêt me wa gotî dê rojekê zarokêt êzidiya li êzdiyatiya xwe bine xudan û dê xwe li vê êzdiyatiyê kene xudan. Ez Pîr Firmana, Şêx Behceta, Şêx Reşîda, Mam Hîdoa, Mam Smaîla û eve ciwamêr rûniştîne disekinîne li hêra ew şik. Ev ne hemû tarîkar in li gel me û gelekî dî şik diviyan îro hazir bin neqarîn. Derê vê medreseyê vekiriye Akademiya Mala Êzidiya li bacêrê Mişin. Her kesekî ji we vê vîdeoyê dibînit diqarit bi rêya reqema min an ya Mam Simaîl xwe li vê medresê secil ket. Ev medrese dê wekî grûpa lê êt. Me ezbu'ê 6 saetê teyn em dikeyne 6 grûp. Ji emrî bo emrî dê talib ferq bin. Her kesekî ji we şik axivnek tiştek hey diqarin kerem ken gelî ciwamêra ez xizmetkarê we me ez xwe çû cara li we nakeme axî. Wê temam Xwedê ye. Her êkî xizmeta ol û irkanî û nîşanê xwe biket Xwedê duayê li xizmeta yê biket û her êkî bê û çavê wî li êzidiyatiyê bit û êzidiyatî bikevte serî de Xwedê û tawsî melek ev nûra şêşim wî nacih ket. Û got Melik Fexredîn dikar bi xêr got Xudan esl ez bim gorî. İnsanê li eslê xwe girêt ewî bi esl û fesla û ewî ciwamêr e. İnsanê li eslê xwe negirêt bawer ke ew nik Xwedê û nik xasa ney meqbûl e. Bica me divêt yani êzidî xwe li vê xizmetê bikine Xudan û bên yani nîşanê êzidiyatê ew nîşa piçûkêt xwe bikin û da piçûkêtan bina مستقبل bo hindekî dî. Xizmet qebûl. Kerem ke Şêx Reşîd. Şêx Reşîd kerem ke gelî ciwamêra we axivne. هذا دعوة عامة بو حمو يزيت مشهد وكي مجاوري كرم كري جواميري. مدرسة دينية هر ملتك عادات وتقاليد خوتي فما يزياشك عادات وتقاليد خوتي بتوتي يتمحمو ملتا نوكيكن فمجاور باسل نبتا مع الميوا عادات وتقاليد وكلتوري ما إزياتي دنشاوكات وزماني وريا إزياتي وريا ديني قالك ممنونين بو مجاوري وكلم كري وبواجبي ودرز بدأ تبروح حما أتوازم ونقالك ودارياوي بكن قالك وي خبداني اتخبري ويدابن إن شاء الله محمد بيش كبن ومحمد عمر دريج ومحمد خيرات. Xizmet qebûl. Xizmet qebûl. Mam Smaîl kerem ke. Ha?